Wek nerazîbûn hember mercên Wezareta Xwendinên Bilind û Vekolînên Zanistî bo wergirtina xwîndkarên masterê û doktorayê, jimareka xwîndkarên kandîd bo xwendinên bilind hember avayê Serokatiya Zankoya Duhokê kombûn û daxwazkirin digel rewşa niha asankarî bo bihênekirin û di vê prosesê de xwendin ya berdewam bît. Yan ev madê îngilîziyê gel bihête xwendin gel demê kursa dest pê dikedin ev merce bihête xwendin yanî zimanê îngilîziyê bête xwendin yan jî kursa berî nike xulê zimanê îngilîziyê hatibûne vekirin wezaretê dan pê dan pê dikir û heçî ev xula derçî xula zimanê îngilîzî ba dayête wergirtin ev sal e ew kandîdêt hatiye hilbijartin bo master û diktorayê wezareta xwendina bilind ev merce bi zehmet lê kir muceredê mînî di kandîd û kursat jî ev sal e Dest pê nakin vêtin zimanê îngilîziyê hebît û mercê wan jî danayî gelek zehmet e. Em daxwazê dikin ku pêçûnekê di evê biryarê de bê dan, bijîn 80% wekî serokê harîkarê zankoyê diyar kirî ku IELTS yan TOEFL nîne. Ev qutabîye dê mesîrê wan a çi lê hêtin dê xarê mal demekî de yê çiyan yanî îmtîhana ilmî îmtîhana zanistî dereca baş dest ve bînin ku di buwarê xwe de yê zîreke yê serkeftiye lê mixabin ku îngilîzî bîte rêgir ev Qutabîye neşitin. Ji layê xwe ve harîkarê Serokê Zankoya Duhokê bo Karobarên Zanistî ragihand ew piştevanên xwîndkaran e û beriya niha jî li wezaretê ev babete behs kiriye lê ta niha wezaret li ser wan mercan razî nebûye. Mewzû'ê girêdaye bi şiyana ve, mewzû'ê girêdaye bi ka çendê wergirî TOEFL û IELTS'ê, mewzû'ê girêdaye bi cewaziyekî mabeyna beşên zanistî û beşên mirovayetî û rastî mewzû'ê girêdaye bi vê qeyrana darayî ve û mewzû'ê girêdaye bi qîmeta parey ew ê tête dabînkirin bo van îmtîhana bo zanîn yanî ez xwe digel hindê me ez li wê bawerê kesek neşêtin TOEFL'ê bi carekê an bi du cara şeşê bînîtin an pêncê bînît û eve jî heta hedekê mezin ya muklif e. Em jî bîkul eman e. Dê vê ya deştnamê rêka serokatiya zankoyê dê bilind keyn bo mekteba cenabê wezîrî û em hîvîdarîn em gihîne armancekê di baş digel mekteba cenabê wezîrî. Salane jimareka xwîndkaran dihêne wergirtin li xwendinên bilind ji bo wergirtina bawernama masterê û doktorayê û merc dihêne danan bo vê prosesê û ev sale jî zêde Zêdetir ji 3500 xwînkaran hatine hilbijartin û mezintirîn kêşeya wan zimanê îngilîzî ye. Kandîdên xwendina masterê û doktorayê û hemî fermanberên ser bi Wezareta Xwendina Bala û.